Rêz û silav bînerên hêja û xweştivî, bînerên kanalê Badînan Sad eve bo carek dî ez nojdarê derûnî Salim Hekîm hînên berêz geştine êk li gel helatina xelekek nî ji bernamê Omêd. Bernamê Omêd bernameyekî derûnî ye û civakî ye û taybet e bo geşepêdana rewşenbîriya derûnî. Bînerên hêja hîn şên peywendiyê li gel me bikin li vê hêla telefonê ew ji 0750 854 35 18 Ez ê dubare kime ve 0750 854 35 18 Hûn şên pirsiyarê xwe arasteyê vê bernameyê bikin vê rêka vê telefonê. Bînerên hêja ev xeleke dê her dîsa berdewam bit li ser hevirkiya xêzanî li navbera zarokan. Me neqladî behs kiribî û bi domahîk nehatibî em dê hewl dîn vê xelekê vê babetî bi domahîk bînîn. Ew jî ku her dîsa dê bit bersiv bo Kesekê pirsyar kiribî û behsê zarokê xwe kiribî ku dibî zarokê min emrê wî pênc sal e û pişt hîngê piştî zarokek dî bî çav li birayê xwe dikitin axaftina xwe ji dest day tilê xwe dikitin devê xwe de mîst bi xwe ve bi çalavka çit anku çavlêkirina birayê xwe yê biçûk dikit. Û gelo pirsyara vê dayika vî zaroyî dibêje gelo çareserî çi ye û ev e çi nexweşî ye û em dê çawa serê derê li gel vî zarokî bikin. Belê bînên hêja ev e diziviritin bo vî babetî wekî me gotî hevrikî navbeyna zarokan in li nav xêzanê de ew ji bi taybetî navbeyna Zaroyê êkî çêdibit û zaroyê duyê çêdibit. Dema zaroyê êkê têtin xwe dibînitin hemî pî tedan di nav malê de bo kesatiya wî zivirit û desthilatiya wî ye û seqbêrî hemiya wî ye. Dema birayek peyda dibit yan xwişkek peyda dibit ev zarokê hest dikit ku desthilata xwe yê ji dest day û Buhayê xwe kêmê mayî nav malê de lewra dest pê dikitin ku qîret bo wî çêdibitin û hevirkî çêdibit bo beramber birayê wî yê biçûktir yan xwişka wî yê biçûktir û hinde cara digihet radeyekê ku reftarê wî têkiçit ew jî ew tiştê wergirtî an ku ezmanê fêr bî ezmanî ji dest didit yan rêveçûnê û herekatê dî yê fêr bî ji dest diditin Yan ku wek çalapka rê ve biçit berîngê rê ve çû yan axiftina wî dê têk çit yan dê hindek destê xwe yan tilê xwe kite di devê xwe de yan dê şevê mîz di bi xwe ve yan dê xwe pîs kitin a ku reftarê jiyê xwe kêmtir dê dê kitin ku ew reftar neyê hejî wî jiyê ew ew tê de û her wisa kerbûkîn bo peyda dibit beramber wî zarokê dî hinde cara ihtimala hewl bidit Bêşînit vî zarokê hene. Eger em bên wekî babet kom bêjî egera van tişta çi ye ew jî ev zarokê hest dikit ku pêdawistiyê wî an ku pêtiviyê jiyana wî ne bi cih hatîne bi şêweyekî durist ew jî dema zarok westay bit yan birsî bitin yan êciz bibîtin dê bînê neyê rehet e û kerb û kîn bo peyda dibit. Ya durist ew e ev zarokê hene bêtin aramkirinê û piştî hingê deyk hewl biditin ku hemî pêdawîstiyê wî û pêtiviyê wî yê jiyanê bo wî peyda kit. Egerek diyê heye wekî ew jik ku pîtedan yanî deyk pitir pîteyî biditin zarokekî dî zarokê biçûktir û pîteyî nedit wî zarokê meztir ev e jî dibit egerek bo peydakirina Vê hevirkiya navêna zarokan yan egerek dî heye dema zarok reftarekî baş bikin pêtiviye deyk û bab yanî bi çavekî baş berê xwe dinê û methê van zarowa bikin bo vî reftarê baş. Dema ev zarowa vî reftarê baş dikin û deyk û baba berçav newergirt û methê wan nekirin û xelat nekirin ser vî reftarî ev zaroka dê fêr bitin reftarekî ne baş dê înit derê reftarekî xirab dê întê Dibîn tu ixtê reftarekî xirab dikin an ku tiştekê bişkênt yan birayê xwe bêşînetin yan reftarê wî têk çû yan mîst bi xwe ve yan tilê xwe kir devê xwe de hîngê dey baba berê xwe dayê an ku hîngê pîte pê da ev zarokê hedê fêr bite ser vî reftarê xelet û dê bi xwe kitin wek rêbazekê ku. Vê rêkê deybabê xwe yanî ku pîtevî pêdana deybaba de bi xwe zivirîtin ve pêtiviye deybab dema zarokê wan e reftarekî baş bikitin, karekî baş bikitin, qeseyekê ciwan baxivtin, hîngê metha lê bikitin û bi nêzîkê xwe bikitin da fêr bibite ser vî reftarê baş. Dema reftarekî xirab kirin pêtiviye deybab pişt guhê xwe ve bavên, pîtey pê nekin û zaroyî neêşînin û gelek ser vê xalê gelek nerawestin. Dema reftarê xirab kir da nebibitin rêbaz bo vî zarokî li paşa rojê fêr bit ku bi rêkê xirab sirinc rakêşana deybaba dikêşit xwe anku deybab piter pîteyê pê dikin dema reftarê xirab bikitin. Vî tiştî dema zarok Reftarê baş bikitin, bi terpîtey pê biditin, ev zaroke dê fêr bitin ser reftarê ê baş. Ya dî pêtiviye deybab demekî taybet hebitin li gel zaroka terxan kitin bo zarokê xwe. Pêtiviye rojane 15 deqîqa heta 20 deqîqa gel her zarokekê danîştinek hebitin. Bi tenê li gel her zarokekê terxan kitin 15 heta 20 deqîqa û li gel arişê vî zaroyî li gel yariyê wî li gel arezûyê vî zarokî bitin û bizanitin ev zaro henê çi hizrat kitin çi yariyat kitin anku pişkdar bitin li gel hizr û bîrê vî zaroyî li gel yariyê li gel vî zaroyî di vê de ev zarokê henê dê Dê fêr bitin reftarê baş dê fêr bit û her wisa bawerî dê bo çê bit û her wisa kerb û kîn çê nabit û hevirkî navbêna wî û xwişk û birayet wî yê dî jê nabit. Yan deyba vî wextî terxan kitin demê 20 deqîqe gel gel taxividin yan pişkdariya wî bikidin gel xwandina wî yan çîrokekî bo bêjitin, serhatiyekî bo bêjitin yan yariya li gel bikidin gel leystokê wî ka wî çi leystok hene li gel pişkdariya vî zaroyî bikitin li gel karê xwe yê nav malê de deykişêtin vî zaroyî bînitin hewl bidin pişkdar bitin gel vî karê malê de di vêrê de peywendiyê xurt dê çêbin û yê baş dê çêbin û reftarê hevirkiyê nav xêzanê de dê kêm kitin. Her wisa deyk û bavê fêr bibin hemî tiştî yanî çi tiştî hebitin ne wek êk bidin zaroka. Lêk nepîvin bêjin evî zarokî me hinde filan tişt me hê dayê hindî wî bidîn zarokê dî. Yan hinde ez hej vî zarokî tê hind hejêkirinê bidin vî zarokî. Yan hinde wext min da vî zarokî yê dî jî vêt hind bid. Ev reftarê tenê dixelet in. Ev reftarê tenê başiyê peyda nakitin. Yani tu zarokî heke bo nimûne bêjî min hinde tirî da birayê te ev hinde jî bo te vê rêkê de yan eva mozek bo te êk bo birayê te hemî wek hev eve di divêrê de hevrikî navbeyna wan de çêbit. Her yekekê bila fêr bibin, her yekek ku li dîf jiyê xwe hewcey pêtiviyatê dixwe ne. Jiyê mezin û yê biçûk ne wek êk in, hizir û bîrê wan ne wek êk in. Zarokî fêr kirine vî tiştî fêr bibitin ku heke tiştek ne wek êk dan êk, ne mana wê evîna wan a kêmtir e yan heza wê yê dî pitir e. Di vî tiştî de da fêr bibin ku her yekek li dîf temenê xwe, li dîf pêtiviyê xwe rojane tişt dê bo wî ê danê, evînî dê bo wî ê danê, wext dê bo wî ê danê. Her wisa çi tiştê tu bidiyê tu pîtepêdanê ji li dîf pêtiviyatê tu wî mirov didê ne li dîf pêtiviyatê tu birayê wî bidê yan xwişka wî bidê ne bêjtê me hinde pîte bi te da û hindê dê di birayê te. Wisa vî vî karî de Deybab ihtimala hizir dikin ku heke wek hevî tê de hebitin di evînê de bêjtê hinde min da birayê te min hinde da te hinde wext min da birayê te hinde bo te yan hinde tişt min dan te hinde bo wî jî yan hinde para hinde cilik vêrê de deybab hizir dikin ku wek heviyekê dê çêkin belê birova jî zarok xelet tê digehin tu çend hewl bidê Teraziya xwe durist kê durist nabit û biçûk jê razî nabin. Ya durist ew e tu her yekekê li dûv pêtiviyatê tu wî bidiyê, li dûv pêtiviyatê tu jiyana wî bidiyê, li dûv pêtiviyatê tu hezê tu wî bo wî tiştî peyda kê, wisa tê bigehînê. Bêjî ev heza te ev tişt e, ev tişt e bo te dêt. Ne ku mesela te çend dayê dî, qiyasa wî hindî yê dî bitin. Zarok dê li bo te li hêjeta gerin û dibêjin te wek hevî nedaye me. Anku dibêjin teraziya te xwe here, çû ji te razî nabin. Pêtiviyê hêj roj salê di ewilî Rojê di ewilî, mehê di ewilî tu hewl bidê vê teraziyê dirust kê, wan tê bigehînê. Ku pîtepêdan ne li dîf hemû wek yek e, her yekekî li dîf jiyê wî ye, her yekekî li dîf regezê wî ye, her yekekî li dîf heza wî di bo wî peyda kê. Ne ku tu bêjê kurê xwe ev e deh deqîqe ez mam li gel birayê te û deh deqîqe dî jî dê êm li gel te. Di vêrê de dê ne wek heviyek çêbitin, dê hevrikiyek çêbitin. Dibêj pa te ihtimala 11 deqîqe dan wî, te neh dan min an te deh dan min. Di vêrê de dê pitir arêşa bo te çêkirdi. Bes tu şê bêjê bi şêweyek dî bêjê, bêjê min deh deqîqe li gel birayê te ew kir, piştî ez vî deh deqîqe xilas kim, ez ê wextê xwe hemê bo te terxan kim û li dîv pêtiviyatê te ka te çi divêt ez ê wextî didim te an ku ne tu bêjê hema deh deqe bo te ne deh deqe bo yê dî ne vî tiştî fêr nabitin. Yan tu bêjê zarokê xwe ez hind heş te dikim hindî heş birayê te dikim, ez hind heş te dikim hindî heş xwişka te dikim. Ev rêke jî xelet e. Ev li vêrê şûna jêkirina tu dibêjê wek hev e, di vêrê de kerbûkîn çêdibitin. Tu şûna bêjê ku ez çend heş te dikim, ez hind heş birayê te dikim, tu risteyek dî şêbkar bînê bêjê tu gelekê bi dilê min de û kes neşê cihê te bigiritin û kes nîne Te ji ber dilê min dûr bêxitin. Vê ristaha tu bêjê dê ev ristahanê ev e dê di mêşkê zaroyê dê dê bêjitin dêkiya min an babê me gotî kes nîne te ji ber dilê min dûr bêxitin. Kes nîne te cihê cihê te tijî kitine dilê min de. Ev e dê çêtir be tu tu bêjê ez çend heş te dikim ez çend heş birayê te dikim. Di vê rê de zarok dê heke te wek hevî derê xist, zarok dê her dem dê bi xwe kêmatiyê deyne dê bêj pa pitir pîte dayetî. Bes heke te gotê cihê te kes neşit bigirit, cihê te kes neşit tijî kitin û hema tu yê li ber dilê min û kes dî neşit wî cihî bigirit, te bahayê xwe yê hey cihê min dilê min de. Di vê rê de zarok dê hest bi aramiyê kitin, dê hest kitin Ku cihê wê herdem dilê deykê de ye û kes neşêt wî cihî jê wergirit. Di vê rê de dê zarok aloz nabit, dê aram bit û hevirkî jî çênabit navbeyna wî û navbeyna xwişk û birayê wî. Wekî me gotî her pêtivî ye tu herdem pêtivî ye tu herdem demekê demekê Taybet terxankê bo van zaroka. Li gel her zarokekê bi tenê li gel baxivin ew wextê li gelêk hewl din ku yariya li gelêk bikin, danûstandinê li gelêk bikin ev zarokê tenê. An ku xêzan bibidin wekî xwandingehekê ev zaroka li wêrê jiyanê bizanin çawa ne, evîniyê li navbeyna êk û du de girêdin, hevalîniyê, hevalbendiyekê Navbeyna hev de girê din û yariya li gelêk bikin û tiştê dixwe bo ê ku dibêjin ji bilî ku berî biçin di nav gerekê de yan nav civaka meztir de nav biçikê cîrana de û li gelêk baxivin yarê dixwe li gelêk bikin û şinî piştîngê wekî diçin nav xêzanê de û ji xêzanê derdikevin ji derve yan bi qutabxanê ku ev fêrî van tiştan bibin fêrî Wek heviyekê bikin li gelêk, hevbendiyeke xurt li gelêk hebin dê baştir bit. Hinde cara egerê hevbendiyê ew e ku zarok bi xwe li hevalekê digerite nav xêzanê de û zarok dê hewl did bi xwe hevalekê bi hilbijêrite di nav vê xêzanê de û dê lê gerit kije kîşk bira yan kîşk xwişk Dê li guncê te li gel vî zaroyî. Li lewra hinde cara dê hêza xwe diyar kitin li nav xêzanê de ku carê kî dê dê şêt kê wergirtin, kî dê şêtin danûstandinê li gel wî bike bi şêweyekî baştir. Her wisa di nav malê de vê dayikbab nîşan bi zaroka bidin yanî danûstandinê. Danûstandina wekî li avîkê dest wan de fêr bibin yanî Ne zarok heme fêr bibitin li avîka hevalê xwe yan birayê xwe, xwişka xwe jê bistînit, fêr bibitin çawa danûstandinê digel bikit yan pê guherkînekê pê bikit, bêjtê ev e tiştekî yê min bo te, tu jê xwe bide min. Fêr bibitin hindek axiftinê ciwan li gel baxivit, li gel birayê xwe, bêjtê bê zehmet min divêt ez yariya li gel te bikim yan bêjtê spasiya wî bikitin wekî tiştekê biditê ev ev Axaftinê tenê li nav xêzanê me gelek kêm in ku hindek dibêjin ku ev ê tenê bes bi vê di ji derveyî xêzanê bi kar bên. Nexêr em dibêjîn ev e di nav xêzanê de fêr fêr be tekî. Biçîk daxwazê birayê xwe bikit yan xwişka xwe bikit bêjtê min divê tu yariya li gel min bikî yanî ew jî daxwazê jê bikitin yan wextê li gel bikitin bêjte dilê min xweş kir van peyvê xweş bi kar bîne domakî bêje sipasiya te dikim te wextê xwe li gel min borand û me wextekî xweş bi di vê rê de dê evînî pitir çêbide nav vê xêzanê de hindek Xêzan me hizir dikin ku ev hema resmiyat in, ev ê tenê bes bo ji derve tên kar înana nexêr, ev ê pêtivîya di nav malê de bên çandin, her malekê de ev peyvê xweş û yê dilovanî çikî zêdetir dikin dilovanî û hevbendiyê navbeyna kesê di nav xêzanê de pêtivîya ev ê tenê bên nîşadanê bi xweş zarokîniyê nîşa zaroka bidin ku dê çawa daxwaza Yarîkirinê li gel birayê xwe kir yan li gel xwişka xwe kir yan fêr kirin dê çawa lebê xwe yan lêstokê xwe dê çawa li gelê guhorin. Ne fêr bitin hema bi hêzê jê bistînitin yan bi xapînitin jê bistînit. Şê tu fêr kitin di vê rê de jê wek bazirganiyekî bêjtê ev e bo min ev e yan bo te ya te bo yanî bi şêweyekî yan bo wextekî terxankirî jê wergiritin. Û yariyê xwe pê bikit yan bêjtê pêk vê yariye bikîn piştî hingê spasiya wî bikit ku ev leystoke dayê. Vî tiştî de dê fêr bin, dê fêr bin li paşa rojê dê çawa danûstandinê digel xelkê bikin, dê çawa tiştê xwe ligel xelkê guharin. Her wisa dê fêrî zimanê bazirganiyê bin û danûstandina nav bazarî de bin. Van rêkê ciwan ev biçûkê tenê dê fêr bin ku serederiyeke baş di nav xelkekî di hebin. Wekî me got hindek egerê tên ku zarok hevrikiyê tînin û hêzê bi kar tînin. Yek ji wan ew e ku ev zarokê hinê lê digerit ka kîş endamê vê xêzanê dê li gel wî guncitin bo hevalbendiyekê li gel girê ditin yan wextê xwe li gel borivîn. Hinde cara hinde zarok dê wekî hin kije carê ew çêtir zanitin yan pitir zanatir e yan birayê wî pitir zanatir e. Mala hêzê bi kar bîn tu hevrikiyê bi kar bîn. Yan hinde cara dê hêzê bi kar înitin, kije carê ew dê şêtin wana xweş bidin yan ew pê cihê tiranekirina van zarokana xwişk û birayê tu yenî daymen yariya pê dikin yan cihê zanîna digihet wana. Di vê rê de wekî jîngehekê zarok dibînit û divêt xwe diyar kidin kije carê ji wana bi hêztir e. Wana şiyantir e, yan cihê metirsiyê ye, yan cihê tirranekirinê ye, zarok dê ya ya pê kin. Ya pê tiviye deyk dema ev hevrikê çêdibitin ewilî pişta xwe bide van tiştê tenê anku layenekê negirit layenekê berditin anku xwe bidikitin keseke di nav vê dozê de û nav vê arêşê de wek hevî bitin nav vê arêşê de Wek dadwerekê bitin nav vê arêşê de çi layena negirit biştê tu neheq ê yanî yê mezin û yê bihêz ne hemî wexta biştê eger hema tu yê hinde cara newesane deybab tê nagihin hinde cara ihtimala yê bêhêz e muşkîla girê ditin. Her wesa wekî me gotî çu cara layenê Çu layena negirtin ev ê lêk dikevin xwişk û bira bin. Ya dî çu cara wextê lêk dikevin çu muhazara neditwana çu şîreta gelek li wan neket wî wextî de û bihêlet heta ku sar bibin, aram bibin, ji êcizî dixwe vebin êşnî li gel wana bidit û bistînit û pisyara lê bikit û pisyara her Her du layena bikitin û re'yê her du layena bizanit û her layenek jî kerb û kîna xwe derêxit û egerêt vê arêşê derêxitin û guhdariyeke baş biditin her du layena û şinî bi wana fêr wana fêr kikir ku dê çawa paşa rojê çareseriya vê arêşê kin û ka çi heqê kîşkî li dev kêşkê heye, di vê vê rêkê de ku bi aramî delîvê bidin van zaroan, herîkek derbirînitin hestê xwe û û egerê di vê hevirkiyê dê derbirînit ev zaroka dê fêr bin berpirsiyê ji karê xwe wergirin. Ev hêz e, yanî di hêzekê de twana her zarokek bije piştî hingê li paşa rojê berpirs bite ji karê xwe, ji reftarê xwe, ji gotinê xwe. Her wisa ev rêka hanê dê welê ye ku piştî hingê nekamiya êk û du nekin, êk gazindiş êk û du nekitin. Herdem li devêk ber çavê deybaba rînin û piştî aram dibin. Û danûstandinê ser vê dozê bikin, ser vê ka ev hevrikê herê boçî dest pê kire û sera çi ye û her yekekê reyê wî bila ev doze biçîk bit bes da mezin nebit. Di vê rê de wekî me gotî ev zaroke fêr bit, berpirsit bit ji karê xwe yê di paşerojê carê dî wan karan nakitin çikî reyê wî hat wergirtin, hat îmtîsasa kerb û kîna wî verand, verêjand û derê xist bo deybaba û deybab jî wisa têbigihên bêjte em kerb û kîna te gehiştîn, em yanî xwe têbigihînitin, xwe dêne di beramberî vî zarokî çend êciz bîye bi vî karî, heta rabiye ev reftarekî heverkiyê kirî. Dema têgihişt zarok têgihişt ku deybabê wî hestê wî gehiştin, di vê rê de ew jî dê paşerojê dê şêt Tiştê xwe derbirînit û dê bi berpirs li wan karê ku ew bikit û encam bide di paşerojê. Her wisa em fêr nekîn zarok bi tenê herikekî bi tenê êk behsê yê kedî bikitin. Dadvêrê de em fêr nekîn zaroka bi elimin nekamiya yê ku dibikin, fesadiya yê ku dibikin bina berhev her duk hazir bin û babete bên vekirinê dê çêtir bit. Wekî me gotî ku rêkê heye ku dê çawa vê hevirkiyê em kêm kên navbeyna zarokan ew jî yek ji wan rêka yanî ku derbirîna hestê xwe. Ev zarokê tenê derbirînin hestê xwe beramber wê arêşa henê. Êcizbîneka bo çêbî, îhbatekîya bo çêbî mirov guhdariyekê biditin kerb û kîna vî zarokî, hezê hestê wî yê nexweş guhdariyekê biditê û wextekê terxan kidibû da verêjitin kerb û kîna xwe da ew kerb û kîn nemîn dil de bo paşerojê bo nexweşiyeke derûnî çêkin. Di vê rê de dê pitir ev zarokê hinê piştî kerb û kînê xwe derêxistî dê hest bi xweşiyê kit û dê pitir Peywendiyên wî dê xurttir bin û geştir bin beramberî xwişka wî. Her wisa zarokî fêr ke ku dê çawa kerwikîna xwe derêxet. Hinde cara bi rohindka dê derêxet, hinde cara îhtîmala bi girî ve derêxetin û wextê bêjitin tu vê hewl dê xwe baş tê bênê xwe deynê cihê wî û tu carna ku tu deykî yan bab Tu ew tiştê wî gotî dubare keve, mesela bêjê rast e ew birayê te te diviya tu gelek êciz kirê bi leystoka te yarî kirin yan leystoka te xirab kir, te diviya bi leystoka xwe yarî kiriban û ew dibêje te a ji ber vî tiştî ye. Yanî vê vî tiştî giring wergire û tu jî ki hernî her tu wextê derbirandin arêşa xwe derbirand tu ji wê arêşê bo dubare ke da bizane ku tu têgehiştê. Her wisa bêje zarokê xwe fêr ke bêje ez hez dikim heke tu binivêsê vê kerbûkîna xwe tu binivêsê ew ê diya xwe de di mufekîra xwe de binivêsê vî tiştî kerbûkîna xwe. Tê bînê dema nivêsitin ev e derbirand derbirîn kiriş hestê xwe ev nivêsîna hanê yan wek Ji wek resmekê çêke ser vî arêşa navbeyna te û xwişk û bira de çêbî. Dema resmî çêdike, dema nivêsitin, piştî hingê ev e tesîreke sihrî li vî zarokî dibit, ew kerwekînî ji dilî de namînit û wek heviyek çêdibit û evînî çêdibit anku derbirîna hestêd nexweş xweşiyê çêdikit û hestêd nexweş çend cihê wan hestêd xweş diên û dê bi şiklekî Bi şêweyekî ciwan ev zaroke dê têgehitin ku ev e reftarekî nexweş e. Her wisa pêtiviya demê zarok tenha bit û aram bit, taybetî demê nivistinê deyk nêzîkî xwe bikit û bêştê arêşa xwe bo bêje di cihê de û deyk wek çîrokekê bo bêjitin ku dê çawa seredîrî li gel vê reftarekê de li paşeroja zêd bo Bi şêweyekî çîrokînî, reftarî û exlaqî nîşa vî zarokî bidin. Bi şêweyekî çîrokînî û zarok gel hez çîroka dikin. Çîroka helbet hewl dide hemî wexta çîrokê yanî armanc tê de hebin. Ne çîrokê te bi tirs bo zarokê xwe bêjitin ku vê arêşê serederiyê li gel bikit. A rêşeyekê di dek çîrokekî çêkite ji dev xwe ku ew ew doze tê de bidin, ew hizr û bîr tê de bin, ew ê li serê vî zarokî hatîn û di çawa serederê li gel bira xwe bike. Çîrokekê bêjitin bi şêweyekî ku ev zaroka. Bi xwe serborekê jê wergiritin, exlaqekê jê wergiritin, dûrî kerb û kînê, dûrî tolvekirinê, dûrî tund û tîjiyê li vêrê de ev zarokê henê dê fêr bit. Dê fêr bitin bi şêweyê çîrokînî hem dê kantorê xwe jî pitir zanitin û hem dê hizûr bîrê wî pitir ber fireh bin van tişta ev zaroke dê Dê fêr bin van şêwazê di baş. Her wisa zaroka fêr kin ku dê çawa pişkdariyê kine digel mesela digel yar ya digel xwişk û birayê xwe. Bila ew biryarê bidin ka dê pişkdariyê kirine ligel an na ne bi xurtî bêj dê pişkdariyê ligel bike. An ku pişkdariyê bo şîrîn kitin ku dê çawa leystoka û dê çawa pişkdar bitin ligel zarok. Her wisa dayik wekî me gotî pêtivî ye. Wextekî baş bo zarwa terxan kitin herêkekê tinê rojane wekî me gotî 15 deqe heta 15 deqe 20 deqe gel her zarokê li gel jiyana wî bijît li gel hizir û bîrê wî bijît ev dê têgehetin ev zaroka dê têgehet ku wî giringiyeke heyî nav malê de nebe sema xwişk û birayê wî ne an hema dayika wî mijî le bi xêr tişt be. Her wisa bav guhê xwe bidine zaroka bizane ku hinde nexweşî her dê çêbin nav malê de ew ji ku bêjtê hindî tu mezin bê dê hest nexweşiyê dê kê dê berpirsiyê te zêde bin karê te dê zêde bin yan hetîmala carine bêjtê hetîmala deybab bi te hindek arêşa çêkên ev e tiştekî normal e û xwe li ber bigirê û dê çawa serederiyê li gel van tiştên nexweş bê. Her wisa rêka dî jî ku dema biçûk vêke dikevin yanî deyk xwe nekit terefit vê rê de xwe bikit wek dadwerî nav vê dozê de an ku çu layena negirit û çu layena neberdit. Rêkeke diya hey dema wekî zarok vê lêk dikevin deyk ewilî piştguhê xwe ve bavêt an ku xwe bi tiştek dî ve mijûl kitin an ku Wekî dê biçikê tu yê lêk dikevin, hind pîteyî nedê dê çike ve reftarekî xirabeke gelek pîte dayê dê fêr binê. Hewalê bike tu xwe bi tiştek dî ve mijîl kitin yan bi aman şûştinê ve mijîl kit yan dengê tu mosîqeyekê bilind kitin ku wisa diyar kir ku deyk pê nehesaye. Heke dît gelek dengê wan her bilind bî û evê fêde nekir, deyk hewl dide ji def wan a derkevit a ku da ev zaroka pê bihesin ku deyk pê êciz e vî reftarê henê Ne pişkdariyê li gel wan nakitin. Heke dît ku ku ev ev hevirkiya wan dê tundûtîjî kevit tê de û yanî metirsî kevit ser jiyanek ji wan e pêtiviye di vê rê de hewl bidit yanî hewl bid vî şerê hev rawestînit û rûyinit li def wan hewl did rêkit ku çareseriya vê arêşê bi wana peyda kit, her wisa pirsyara ji zaroka bikitin, pirsyarê di vekirî lê bikitin, bi wek bêj tu wana eva gelo eva çi qewimî ye, da herêk ji wana bi wana şerh kit, piştîngê bêj tê piştîngê çi dê qewimî ye, van rêkê tenê, van pirsyarê di vekirî bona diyar kir piştîngê bêj tê çi rêkê dî hene, hûn çi rêkê dî hene dê çi bo çareseriyê, bila her du piştdariyê tê de bikin. Ku dê çawa pişkdariyê çareseriya vê rê dikin an ku li paşa rojê dê çawa vê hevirkiyê nahêlin navbeyna xwe de û dê rêkek dî heye ku kombîn hebin, kombînê di nav xêzanî de hebin, heftiyê rojekê kombîn hebin, ew kombîne pêtivî ye cihê Hemî wextekî terxankirî bitin, ev kombînê nav xêzanî de hemî endamê xêzanê tê de amade bin, wextekî guncayî bid bo hema û di van kombînê tenê de deyîk yan bav dê serweriya vê kombîna xêzanî kitin û di her endamek vê rênmaya bidinê ku demê kombînê de herikek Rolê xwe bi leyzet herikek bîr û bawerêt xwe diyar kitin û arasta kit. Dema êk baxivdin yê di hemî guhdar bin û êk ji wana wan xala binivêst ew xalêt ku ne wek hev hemî lêk nehatîn û hewl din rêkêt çareseriyê bo van van arêşa bibînin û her wisa deybab diyar kin ku armancê di vê xêzanê çi ne, perwerdekirina van zaro, ev zaro tenê danana ber çi armanc bo deynane. Herêkek lê zivirînekê çêkitin li ser karê xwe, ka karê wê çawa encam didin di jiyana wan de, li paşeroja wan de, em dibêjin bo xwendinê geştek çi herêkek behsê xwe bikitin û encam karê xwe yê baş û yê xirab hewl din hêzê ew xalê te bi hêz hêztir bikin û da wan xalê lawaz ladineve û wisa diyar bikin ku her endamekê navê xêzanê de wextê xwe yê taybetî hey bidit û bistînit û rêkê li hevalê xwe negirit demê taxivit an ku rêzgirtinet vê kombînê de hebit, rêzgirtin hebitin dema êk biaxivit her wisa li domahîkê bigehin hindek encama û ev encamê tenê Bêne nivêsîn ku heftiya bê dê behs kin ve û demê heftiya dî têt ser wan kara baxewin ew karêt baş û ew hêzêt baş ew ê te bi cih hatîn û hewl bidin ew karêt ne bi cih hatîn li vê heftiyê ku hewl bidin pêk bîn ve vî şêweyî bi kombînê di xêzanî de ev xêzananê hemî wexta dimîn di ser rêbaza xwe û dê gihetin encamê wana destnîşan kirîn bo paşeroja van zarokan. Belê bînerên hêja ji ber kêmasiya demî em dibêjîn bimînin xêr heta hefteyek dî bigehîn êk bimînin şad û kamîran.